destpêkirina demsala havînê re projeyên şaredariyan jî dest pê dibin. Niha li bajarê Qamişlo riyên sereke cade têne zifitkirin ji bo ku em bizanibin ev proje wê çi qeysî dirêj bike û çi cadeyan li xwe bigire. Cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Bajarê Qamişlo Birêz Mesûd Yûsif bi min re amade ye. Dema te baş be saeta we xweş ji bo zifitkirina riyan. Bi rastî riyê Qamişlo gelekî xerab e. Spas ji bo we. Mamoste ji xwe demsala havînî dest pê kiriye, projeyên şaredariya jî dest pê dibin. Hûn ê vê havînê çi bikin? Rast e. Niha weke hûn dibînin projeya ziftê dest pê kiriye. Rastî ewlewiyat me dane şerê bajarê Qamişlo. Niha şerê sereka û sûkin bazarê Qamişlo em me dest pê kiriye. Şerê bêjim nêzîkê 15 hezar metr kûb ê di bajarê Qamişlo de ê çê bibê. Derî wênakê jî şara nemehena ê enterlok bibin. Ew nakê me weke tecrîbekê li Enteriyê taxa Enteriyê şer'a bavê teyar me par çêkir hûn karin bibînin jî. Îsal jî em ê çend sikakê teng avê ku mekîne nikarî bikeviyê de em ê wa jî çê bikin. Derî wê nakê hedîqe hene, derî wê nakê serfsihî heye, derî wê nakê kar û xebatê ku ku avê çêbûyî berdewam bûyî. Ev temam rastî heta weke niha jî Rêveberiya xwe ser vê vê mîzaniye ji me re. Belê, belê ez ê hatiba ma ser mîzaniyê lê berî wê bi dirêjahiya çend kîlometran hûn binêtin rê zift bikin? Niha yanî zêdeyî 25 kîlometr ê çê bibê. Ev nakê em em li gor metrê kûb em dimeşin. Tê li gor firabûna şara dimêne, li gor tengbûna şara, li gor semaketê, li gor dîrasa fenî ku ku çêbûye ser wî esasî şirket jî kar bixwe. Mamoste Mesûd, riyên Qamişlo tev di xerabe ne, giş xerabe ne. We we li ser yanî ew riyên ku we hilbijartinin ji bo ku hûn zift bikin li ser çi esasê yanî hûn hûn ê riya hilbijêrin? Niha pîvan û bernamcê xwe em ê şere diyar bikin di nav nîv deqê de. Yek jê xetê sereke yê bajarê Qamişlo ev nake esas in belkî we hûn cewlekê li bajêr gerehan jî û dest pê kirine û weke mînak ya şera em got dewara Sonî heta Mela Hacî gaziya Mela Hacî çê bûye yanî me xilas kir. Îro berî saetekê ew nake bi dawî bû. Êdî jî tişa gon hat qeşêrin tişa gon hat teswiya we çê dikin. Derî wê nake jî di hundirê taxa de jî heye. Derî vê nake werşe du werşê me teswiye hene. Teswiye çi ye? Got em hewl bidin şer'a rast bikin a vê beqaya vê kevrêşkesî. Derî wê nake jî proja me pîna heye. Pîna em dibêjin wesla ê 10 metr, 3 metr, 20 metr û pîna hene ser li gor eşkalê hendesî em ê çêbikin. Okey. Butçeya wê, mîzaniya wê wê kî bide? Niha ji xwe em giş dizanin demê çêdibe. Şaredariya bajarê Qamişlo hîna wek xwe kar û xebatê xwe berdewam dike? Kar û xebatê Şaredariya bajarê Qamişlo berdewam e û ew mîzaniya ku niha hûn dibînin kar dibê serê, ew jî rêveberiya xweser heta weke vê deqê ew didê. Gelek xelk gazina dikin dibêje zifitkirina Rojava xelkê li vir ne baş e yanî xelk gazina dike ku demeke kurt de êdî xera dibe. Ew pîvanên ku hûn bi dest digirin ji bo ku hûn riya zifit bikin çi ne? Li ser çi esasî ye? Li ser çi bingehê ye? Wela berê mumkin tiştên wilo hebûn bes ana Ez wê weda xeyirî hema par hûn nerin şewarê par me zift kirin teqrîben 60 000 metro mukaeb me li Qamişlo û hawirdora wê me zift kir heta ana ew gaznê wilo bi xurt nehatine û tehesun ketî zifta me di ne wek berê. Madeyên ku hatine bikaranîn ji kur in, çi in? Behs behsê ziftî em jê dibêjin. Ev li vir em meqaleyê mehellî em dikirin û bîtomî ji me re ji Misfaya Hesekê tê. Taban her du tên û me cebelê merahilê ku derbas dibin têr behsê em germ dikin teqrîben dereca wê dike 170 180 dereca heraretê û zift nefs el weqt ew jî wilo tê denas kir. Emeliya xeltê çêdibe berî ku bibe zift taban kevrê mezin ma mezin çî heye wek xirbalê kevrê mezin davê û ê dibe emeliya zift û piştî wê dibe zifta adî û di mecbelê de ne kêmî 180 derdikeve 170 180 derecî digê vir pişt me dadê gerek ne kêmî 130 be.